Belê temaşevanê hêja li ser vê mijarê û daxuyaniyên Nasr El Herîrî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Abdulbasit Hemo endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê her wiha endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Dem baş birêz Abdulbasit daxuyaniyên Nasr El Herîrî hûn çawa şirove dikin? Dem baş û êvar baş bo te temaşevanê ye. Komîta siyasî ya neyatin navendî. Dixwazim zelal bikim ew daxuyaniya ku Nasser Harîrî da diyarkirin ew rastiyek e. Yanî îro proseke siyasî cîhanî dimeşê li ser Sûrî. Helbet Kurd beşekî giring in. Û ew tiştê ku Nasir Herîrî dibêje rast e lê hinekî em wek Kurd ne li gorî dilê Kurda ye rêjeya Kurda di hundirê vê prosa siyasî ya destûrî de bi taybet. Lê di siyasetê de her tişt ne li gorî hijmarê tenê tê. Yanî îro dema ku piştevaniya Kurda hebin, Kurd yekrêz bin, yekalî bin helbet wê ser maseyê û danûstandinê Tiştê Kurda bi ser kevin û ne li gorî hijmar tenê yanî gelek cara îro hijmara erebî yan jî hijmara tirkumanî ya hijmara suryanî ya ne li gorî piraniyê ye. Helbet divê destûreke ku hemû pêkhateyê Sûriye ber bi çav bistênê û beşê herî giring di Sûriye de ya neteweyê herî mezin piştî ereb Kurd in û beşê kurdî û netewa kurdî ber bê çav standin û rola kurda herî giring e helbet. Lê hûn dizanin jî îro danûstandin û rola Sûrî û destûra Sûriyeyê xelkê Sûriyeyê hekî wê rola wê hebe lê bêhtir li pişt perdê wê xelkên va welatên îro ku di krîza Sûrî de xwedî rol in û xwedî bandoreke mezin in. Bêguman ew in ê wê karibin destûra Sûriyeyê birêve bibin û deynin ser masê. Baş e birêz Abdulbasit, yanî cudahê di navbera nenavendiya îdarî û federalî çi ye ez dixwazim vê yekê zanibim û gelek behsê dikin ku tiştên ku opozisyonê li ser li hevdu kirine heman sîstem niha li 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 Sûriyê tê bikaranîn yanî mebest nenavendiya îdarî niha ew sîstem li cem rejîmê tê bicîbicîkirin. Helbet yanî xwendin yanî îro Kurd federaliyê dixwazin û ew belgeya di navbera Îtîlaf û Meclisa Kurdî de Encumena Kurdî 2013 de xwest 2012 de ya 2012 de ew xwest federalî bê. Lê îro ew mêjiyê Ereb û mêjiyê Sûrî hîna ew federalî nehatine pejirandin. Lê xebat dibe. Helbet xwendina wana li gorî wek me navenda îdarî yanî lê di hundirê riyada duwa de hate axaftin û riyada yekê de jî enê navendeke siyasî bê. Ewana ditirsin dema ku federalî ya navenda navenda siyasî hebê di wir de wek parçebûnekê têne diyarkirin ew ne rast a. Helbet naîdarî gotineke yanî fedfad e yanî dikarê di warê siyasî de jî meşê, dikarê di warê netewî de jî rastê, dikarê cografî de be. Lê heta niha her kes li gorî xwe dimeyzênê. Lê dibînim ew bêhtir mesela destûreke Sûriyeyê de bê avakirin wê her tişt zelal bibe. Hûn dizanin jî destûra Sûriyeyê heta nenavendiya îdarî jî weke îdaretê mehelî bi kar nedihat birin wekî ku weke qanûn dihate gotin. Ez dixwazim vê yekê ez dixwazim vê yekê bizanibim ku nanavendiya îdarê ya ku opozisyonê li ser hevdu kirine, ferq û cudahê di navbera wê sîstemê û sîstema ku niha li Sûriyê tê meşandin çi ye? Cuda ye. Hinekî ew dibêjin tewsî selahiyat û ferahbûn û her kes karibê rola xwe bilîzê û karibê biryara xwe bidê. Yanî hinekî nêzîkî weke aliyê Ferensa, dewleta Ferensa tedî hinekî ew navendiya laîdarî heye. Hinekî li gorî nêzîkî Fransayê tê gorin. Yan ne li gorî yanî ew mêjiyê Be'es û mêjiyê Erebê şofînî berê weke Sûriya muhafazat tê diyarkirin. Na ne wilo ye. Her kes min got yanî îro xwendina her kesî li gorî xwe ye lê bêhtir ew ne li gorî muhafazata tê. Li gorî ino ew komîtên yanî herêmên îdarî li gorî bi merkezê ve girê, bi navendê ve girêdayî bê lê li gorî şert û merc û selahiyat û mîkanîzma wê bi awakî dî bê ne li gorî Weke ku 14 15 muhafazatê Sûrî hene, ne li gorî wê yen. Baş e. Hûn wekû enekesê di Îtîlafê de, hûn ê li ser daxwazên xwe di federaliyê de rişt bin yan wekû ku birêz Nasr el-Herîrî ragihandiye ku hûn ê li ser nenavendiya îdareyê razî bibin? Tu zanî yanî îro siyaset biryar danûstandin e yanî bes wek mewqis wek helwestê encumena kurdî kurda dixwazin federaliyê ew gotina federaliyê û. Hino hino nû dibe li ba gelek mêjiyên kesên ereb yanî qebûl dibikin, pejirênin û ew jî xebat cê dibe. Yanî ez bawer im çareseriya siyasî yanî bêhtir çareseriyeke ku karibin hemû alî tê de rola xwe bilîzin û ez bawer im bêhtir dewletên di krîza Sûrî xwedî bandor ew in ê got pêşeroja Sûrî û destûra Sûrî yanî xalên giring de ew dar diyar kirin. Bêguman yanî 150 kesê Sûrî yanî çi opozîsyon çi rejîm çi civaka sivîl rola wayê hebê lê wê pişt perdê wek min got ev dewletên xwedî bandor biryara Sûrî û destûra Sûrî ew ên wê basematê esasî rola wayê tê de bî. Yanî birêz Abdulbasit êdî dem hatiye ku bi şêweyekî aktîv, bi şêweyekî rasteqîne çareseriyekê ji Sûriyeyê re bibînin di rêya damezrandina yan jî ragihandina Komîta Destûrî re. Helbet Komîta Destûrî ev du sal e danûstandin dibe, yanî biryara we yanî nedigihane hev heta ser kes ne, şexsekî ya du şexsî. Yanî piştî qonaxa Komîta Destûrî dest pê bibe bi dawiya vê meha tê, dawiya vê mehê helbet wê gelekî rê vebê di prosa siyasî de yanî ber bi çareseriyekê hino hino vebê lê ne heta dawî çareseriya ku bi lez û boz dibê. Lê ew wek pêpelûka ewil e, destûr hate danîn, bêguman wê biryara berjewendiyên hemû kesê bê de diyarkirin û qedera rejîmê wê bê xuyakirin ya opozisyonê xuyakirin û her pêkhateyek wê rola xwe bîzê. Piştî de Komîta Destûrî û projeya siyasî dest pê bû bi taybet reşpelika destûrê, hinekî her kesê wê xwedê ser hev yanî wê hingê îstîfafatnê nû çêbibin û her yekê jî li gorî wê destûrê wê bilivê. Rêjeya Kurdan di Komîta Destûrî de wê karibin mafên gelê Kurd di Sûriya pêşeroj de biçespînin? Ne min got yanî îro ne li gorî dilê Kurda ye lê gorî Encûmana Kurdî di asta siyasî û dewlî de wek xebat kir çi wek Encûmana Kurdî bi tena xwe wek beşekê heftayê wek Nasir Harîrî diyar kir di di opozisyonê de di îtîlafê de di Komîteya Destûrî de Encûmana Kurdî xwendina xwe ya siyasî ya dewlî rast hat danîn ji ber ku îro pêkhateyê Sûrî Ereb in Tirkuman in Asûrî in bê wana divê mirov yek alî bê bi hev re û Encûmana Kurdî ev rola leyîst dostê xwe baş çêkirin û karîbû çawa di warê asta navdewletî de jî roleke wê qebûl dibe lê heger hatibana û ew kesên Kurdê dî jî rêbergariya got vê jin rêberiya xweser û kesên dîtir li gorî dîtina Encûmana Kurdî be helbet wê rêjeya Kurda bêhtir bane bêguman rêje ne bi hejmarê tenê lê ez bawer im hew heval û dostê Me ê ku di Komîta Destûrî yan jî di asta opozisyonê de berî her tiştî astê netewî û helwestên netewî û berjewendiyên netewî û niştimanî bi hev re paralel dikin û ti carî wê nedine pey dîtinên xelat û wê berjewendiyê gelê Kurd ber bi çav bistênin û rola wan jî xwedî bandor in çi li ba dinyayê û çi li ba opozisyonê û çi li ba kesên dîtir û bi taybet jî îro Rûsya û Amerîka û dewletên ku li hev kirine ku destûra Sûriye û Komîta Destûrî ragihandin 150 însan wê di Cinêvê de li hev bikin. Birêz Abdulbasit pirsa min ew Dewlet jî berjewendiyê we esasî ne berjewendiyê Kurdan zêde bibin. Belê? Eger heye ku nûnerên Kurdan zêde bibin. Mumkin e. Yanî îro dema ku qonaxa siyasî nû dest pê bû yanî çareseriyê ber bi çareseriya siyasî nû dest pê bû ew jî tê xwestin ew Kurdê ku berê yanî ê ku dijî meseleyê Kurda û Encûmena Kurdî hinekî li xwe vegerin karibin piştevaniya nûnerê Encûmena Kurdî bikin di opozisyonê di îtîlafê di Komîta Destûrî de ew kesa divê bikin û îro civata Kurdî bêhtir li xwe bidê ser hev karibê rola xwe bilîze yanî. Baş e, yanî metirsî hene ku rejîm careke din vê Komîta Destûrî têk bide, bi taybet piştî ku daxuyaniyên Welîd El Muelim ku ew heger negihîştin encamekê, ew amade ne destûrekê li gorî xwe careke din binivîsînin. Ev çi wê wateyê wateyê çi dide vê ev daxuyaniyên Welîd El Muelim û yan jî çarenivîsa Komîta Destûrî di vê demê de wê çawa be? Helbet yanî îro rejîma Sûrî du sala xwe nedixwest Komîta Destûrî bê danîn û ev Komîta Destûrî ne bi kêfa nîzam hat, rejîmê hat. Wê rejîm hewl dana bike ku Komîta Destûrî nehêlê bi karê xwe rabe, bi taybet jî wê pêşkêşkê destûra 2012 lê nerîna rejîm nû tadîl yanî guhertinên nû hinekî bikevin hundirê destûra Sûrî de lê opozîsyon newlo dimeyê û xelkê dî jî newlo dimeyê. Her yekê bi xwe. li gorî xwe bê ez bawer im destûreke nû Sûriya wê ava kirin û Welîd Muallim çawa qebûl kir û çawa rejîm bû alavek destê de xeyrî xwe de baweriya min de ew komîta destûrî hatiye ragihandin li gorî Yekîtiya Netewa biryara 2254 ew ê wê meşandin ne li gorî biryara Welîd Muallim rejîm rejîm ro bi ro rola wê ya siyasî û di nav civaka navdewletî de têk ve diçe û dewletên mezin berjewendiyê we gihane hev û li hev kirine, heke negihevane hev û li hev nekiribane îro Komîteya Destûrî jî derhata Baş e, pirsa min ya dawî ê derbarê Qesedê û PYDê û rêveberiya PYDê. Çima nûnerên wan di Komîteya Destûrî de tu kes tune ne? Ê helbet yanî PYD û Qesedê xwe ne dît aliyê opozisyonê, xwe dît aliyê rejîmê yanî. Ne rejîm arî kir û ne Rûsya arî kir û ne opozisyon jî vê qebûl dike. Helbet evana divê xwendina siyasî yanî hesabatê Qesed û PYDê ne in wela ez tenê li ser erdê heme û yan jî wela min karîbû ene kesê ne wilo ye. Îro asta dewlî û asta navdewletî îro komîta qedera Sûriyê tê rismandin. Lê em hêvî dikin ku pêşerojê Kurd di yek alî bin û destê xwe bidin hev bêhtir em karin rolek meztir bilîzin û nûnertiya Kurdî helbet ne bi dilê me ye heta dawî lê ev karîbû bikin û heker hat û yekrêziya Kurdî meztir û feratir bû bêguman qonaxa siyasî û û şerê siyasî hîna jî dûr e heta 2021 ê hîna jî berdewam e û ne ji destûra Sûrî tenê Komîteya Destûrî tenê dest pê bê şerê siyasî, helbet wê dirêj bê û pêşeroja re Sûrî jî tê xwestin Kurd ser ah bin û li gorî berjewendiyê Kurdî bifikirin bê guman heker Kurd yek bin wê rêjeya Kurda bilindtir û meztir bibe. Baş. Gelek spas Birêz Abdulbasit Hemo, Endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê her wiha Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.